Doğan Arbaş Rêveberê Dem Partiya İstanbulê jî ekî tevî haydariyên anku agehiyên baş li cem hene. Birêz Doğan ê varata baş be. Gelo mebesta Dem Partiyê ji rêvebirina evî konferansê pêvaja aştiyê li İstanbulê çi ye? Gelo aliyên Tirkiyeyê jî hemû têda bejdar bûne? Evet. Evet, şimdi yaklaşık bir yıldır biliyorsunuz. Saleke prose aştı destpekiriye, proseke nu destpekiriye bu salaku meheki. Taraflar Alin ali navin cudale bikinci em karin bejin proseke aştı çareseriye. Na ev konferans bahsa persgerin ku dve salle de derketine peş em çava dikarin çareseri bikin. لولاتن دن او پرسگرک چوا هاتنه گوتو بیش کرن و چاره سر کرن ما بانگ لوان کر هاتن تبل کنفرانس دب ام دخوازن سود جوان ور بگرن جبو ویا کی ام دخوازن پروسه نهال ترکیه جی نشان جهان بدن او کنفرانس به آرمانجه کسین کو ما وخواندن همو بشتار بون تن ilham احمد باوه کی فیزیکی نکاری بشتر بود لی به ویدیو کنفرانس بشتر بود لی اوکراین ایجی میوانه که ما به ویدیو کنفرانس بشتر بود لی گلک میوانن هجا و گوتن خواه پیشکش کرن. Evet. Veli elbette gelek peyv de çerçeve konferansı dağıtına peşkeşkirin, peyva Seruk Barzani jî tê dağıta peşkeşkirin û carekedin Cenab-ı Serukî de çerçeve peyva xwe de ku ji aliyê nûnera Serukî ve amîne zikrî hate peşkeşkirin tekît ser piştevaniya pêvaja aştiyê kir. Got dergehên me vekirîne bû vê pirsê em dixwazîn pir ser bikeve ve bixwata çend peyamekê girîng bû gel. Evet. Bunu çok değerli buluyoruz. ام پیاما سروک بارزانی پر گرینگ و نرخدار دبینن اللي جهانه نه بحثا شر سامی جهانه تکرن آلوزیه هنه تا روجلاتا ناوین جاره که نووت دیزاین کرن نها صد پرسک صد سالی یا Türkiye heye o hatta marif karabej Osmaniyan maya o praniya wic bişer u pevçunan derbas buye naha hevte dain ev vere çare serkirin ev neteni perskereka nava Kurdin Türkiye jibo hemû Kurdana serkeftine prosey neteni jibo Kurdan jibo hemû gelên rojilata navîn de peşe aştiye ki o saha ki nuveke jibo ve Kurdin kul rojava rojlat dijin em dibinin başurci hemû çavên wan leve dere em zanin Türkiye welateki giringe devleteki giringe li navçeye be dîroka xwe be hejmara xwe be hêza xwe serbazî endamtiya NATO yekîtiya Avrupa em dikarin bejî gelek taybetmendiyên xwe hene û Kurd jî herî zêde niha li Tirkiye hene ji ber vê eger li Tirkiye ev pirs were çareserkirin yan jî çareseriya pirsê were gotûbêj kirin li hemû deverên din dê Kurd zêdetir bikarbin bi awayekî aştiyane demokratîk û xwedan mafê xwe bîjin ne tenê çareseriya pirsa Kurd li Tirkiye hevdem li rojhilata navî jî de keş û hewayeke nû dirust bike peyamên din jî hatin em karin bêjin bandoreke girîng van peyaman li salonê hebû piştgiriyekî baş hebû piştevaniya prosey ji vir û pêvê jî em girîng dibînin. Veli birêz Doğan ekiş aktorên evê prosesê elbette tu zanî dewlet baxçelî dest pêşxer bû lê Abdullah Öcalan rêberê PKK ew xwe jî bêguman dest pêşxer bû û ew gav avêtin û gav jî jariyê PKK ve hatina praktîzekirin. Tu xwe jî pêştir parêzerê Öcalan bû. Kevata gelo nêzîkbûna Öcalan ji vê pirsê û peyamên wî di çerçevê vê prosesê da hûn çawa hildisaniye. Ev bixwata çend faktûreke bû berevpêçûnê prosesê. Yani biz onu her yerde söylüyoruz. Em li hemû deveran vê dibêjin sala not û neh dema Abdullah Öcalan radestî Tirkiye hate kirin ez çûm me dît
de hemû hevdîtinan da ez karim bêjim de hemû hevdîtinan da tiştê herî zêde ser radwez digot ew dixwaze vê pirsê ji zemîna şer û tundiyê derxe bîne zemînekî siyasî û yasayî. Her dem li ser vê lêkolîn dikir, kar dikir û pêşniyarên divê warê de duwarê pratik û teoriyê de pêş dixist. Hûn zanin sala not û neh jî hen pêşniyar hebûn. Wê demê jî du grûpên aştiyê derbasî Tirkiyeyê bûn ji bo guherdina keş û hewayê. Her wiha dîsa not û neh meha tebaxê bang li hêzên çekdarên PKK giribû ji Tirkiye derkevin. Ez jî wê demê endamê buraya sed salê bûm ji bo vê dixwest ev prose ji şer û pevçûnê derkeve were ji bo diyalog û ji bo gotûbêjan yani evê kevne. Beriya not û neh jî heye lê Belê birêz Doğantuzan ji pirse demek heye taybetî destpêka salên nûtan Serdemê Serêman Dîmerêl ku bi fermî pirsa Kurdan hate naskirin serdemê AK Partiyê 2002 û nehan û sêzan û heta na. Lê niha bawekî gelekî berfirehtir behsa vê pirsê tê kirin. Ya balkêj partiyeke nejatparista Türkiye ku înkara heta Kurdan û nastema û hebûnan jî dikir nêzîkî vê prosê bûye. Ev e bixwata çend handereke ku proses bigeh der encam vê carê gelo. Yan jî taktîkeke. Yani umutluyuz, umudumuz var. hêviyên me hene Tabii ji zor, proseyê tabii zor. elbet prose zehmet Bir tarihi olan bir sorunla dîrokekî kevnariya proseyê tarihi heye. uzun, Demekî güncel olarak da dirêje ağır sonuçları û oldu. niha di roja me de jî sayısını pirsgirêkên bilmediğimiz cidî rakamlar hene. söyleniyor ama Hinek her iki taraftan ji her du aliyan tê binlerce gotin ölüm de var. hezaran Boşaltılan kesan köyler var, canê xwe ji dest infazlar dane. var. Gund hatine valekirin koçber hene her wiha Ağır sonuçları oldu. gelek encamên cidî û giran hene ji her du aliyê ji aliyê Kurd zêdetir bacê dane bedel dane dibe em vê qebûl bikin. Lê ev aliyekî aliyê din siyaset li Tirkiye mixabin pirsgirêkan durust dike şûne çareser bike gêro dike paş dixe ruberû nabe ji pirsa we de jî we behsa helwesta Bahçelî kir lê em karin bêjin Erdoğan partiya desthilatê zêdetir dereng dixe pir dereng tev digere hesabên wanê rojane hene ji bo hilbijartinê hene ev pirsgirêka sed salê ye dê bandorekê xwe erênî ji bo aştiyê li navçeyê bike ji bo çareseriya vê em dibînin ketine nav hesabên deng û hilbijartinê ev ziyanê dide ev ziyanê dide prose herî dawî pirsa komisyonê hebû dibek hûn jî bipirsin em dibînin girteyên wan hevdîtinê hebû bû sedemê nîqaşên ciddî kurteyekî çêkirine girteyan çêkirine ji naverokê dûr e ev nabe parlamento ew xas bê cidî nêzik be dibe em hemû temaşeyê karê wan dikin Birêz Doğan te bîramel tiştekî ne li salên derbasbûyî dema ku li Tirkiye helbijartin nêzik dibûn her kesek tirs hebûye ku Tirkiye operasyona li dijî Rojavayê Kurdistanê encam bide ji ber ku serincana tawaperistan rabkêşin deng bêne bilindkirin. Lê vê carê pirsa Kurdan bûye keresteyekê pêz taybetî navbeyna AK Parti û CHP ku du hevrikên hevdûne bu çatiya şareserkirina vê pirsê nêzîkbûna vê pirsê kewata gelo tu nabînî ev xwe jî guherîneke cewherî ser vê prosesê hatî? Yani onu tam öyle demedim. Aslında şöyle, şunu wê rahatlıkla tam söyleyeyim. wê menê de Yani meriv nikare seçim bêje ez karim kullandılar, sakıncası vê yok. bêjim Ama sorunu da çözsünler. lê bira ji Fakat bo bir taraftan sorunu helbijartinê bikarbînin böyle lê çözer gibi pirsgirêkî jî bila çareser adım bike atmakta zorlanıyorlar, gecikiyorlar. lê ji bo çareseriya pirsgirêkê em dibînin dereng dimînin bi mehana behsa
guhertine yasayı tekirin Bir hen yıldan nu fazla rapor devam tekten eden bir süreç var. nivîsandin Doğru. salekî Çok zêdetir acele prose etmemek heye gerekiyor, dibe sabırlanmak rast gerekiyor meriv ama fakat bir pir taraftan da lezubez nebe sürecin yürüdüğüne lê dair de bazı divê somut işaretlerin meriv gelmesi bibîne gerekiyor. ku prose jî Bu konuda dimeşe Erdoğan'ın divê sıkıntısı var, warê da AKP'nin em sıkıntısı dibêjin var. AK Yoksa Parti û sorunu Erdoğan çözsünler, yeniden henek iktidar olsunlar. Buna bir şey diyemeyiz, buna kimse bir şey derengî diyemez. nêzik dibin Zaten sorunu kalıcı bira biçimde bira deng jî wer gerçekten bigirin bira bütün bibin desthilat hakları, lê ji bo pirsej bira özgürlükleri çareser bikin yasal, anayasal düzeyde kavuştururlarsa بله برنس دوغان تو وکو برپرسه دم پارتی الاسطنبولی ایرو ایلهام احمد کو هات بو خواندن ترکیه نه هلا دربازی استانبول بد به اونلاین بجدار بو روشا روشاوای کردستان باکوری روشالاتا سوری تگوتن گریدای و پرسه اوی پیواجا اشتی او قاس رهندکی نفخه رهندکی دروجی هیه تو وی روشه چاد بینی گلو doğru alakası var. rast Aslında peywendidar olmaması e gerekirdi belki ama divya alakası bu var. Şimdi peywendi alakası nebele olmamanın heye diyemeyiz. heye Alakası var. em Bunu kendileri de söylüyor. ew bixwe ji Bunu dibêjin Rojava'da bugün Rojava ji katıldı, o da İlham söyledi. Ahmed Beşdar bu wê jî Türkiye'de got sürecin ilerlemesi ew onu bizi dixwazin etkileyecek bir şey değil. prose Parlamento eger li bunu Türkiye söyledi. pêş bike ve de bandor li Dolayısıyla wan jî Türkiye bike burada aslında bir yol ji ayrımında ber diye vê düşünüyoruz. Türkiye Rojava ketiye konusunda bir yol xaçereyek ayrımına divê gelmiş bir karar verme êdî aşamasında. biryarê bide Rojava'daki halkın özgürlüğünü, statüsünü azadiya kabul edecek. xelkê Yoksa Rojavayê Şam'da, Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê yan Şam'da qabûl iktidara dike gelen yan geçmişin jî ne olduğu bilinen desalata bir nû zihniyet ya Şamê ku yürüyecek. em zanin ji Buna ku derê karar hatiye verecek Türkiye. bi wan re dimeşe Uluslararası yan be güçler de bu konuda be tabii, gelê Türkiye Rojava'da Rojavayê sadece Türkiye Kurdistanê yok, re başka dimeşe güçler var. em dizanin ABD başta olmak üzere hêzên İngiltere, din jî li wê derê Fransa, hene başka Amerika ülkeler heye var. Fransa Ama heye Türkiye de var. welatên din Türkiye'nin hene önemli orada. li Tirkiye jî heye Türkiye'nin orada û sürece welatekî katılımı giring e önemli olacak. beşdariya wan di Son proseye wê günlerde, derê de giring e Bale. sanki rojên biraz daha dawî olumluya giden em kimi dibînin gelişmeler wek olacakmış havası var. nêrînekî Bir taraftan erênî ama bir heye taraftan da nêzîkbûnekî Rojava erênî yönetimi diyar ve Şam dibe arasında devam li eden aliyê din gelişmelerin de em dibînin tıkandığına dair haberler hevdîtinin de geliyor. navbera Şam û İzliyoruz. Kurdan Yani jê bir xetimiye karar verecek ama ew şunu jî nameşe söyleyeyim, lê divê biryar Türkiye were ne dayîn yaparsa yapsın, Türkiye evet, gücü çi var, bike operasyon bila bike yapabilir. hêza wan Uluslararası heye güçler dikarin buna operasyon izin de bikin verebilir belli ölçüde. belki Bunların hepsi doğru. hêzên Ama navdewletî dikarin bu saatten rê jî sonra bidin artık lê uzun ji yıllara îro dayanan, pêva orada çok farklı bir li yönetim wê derê oluşturan, oradaki halklarla ortak rêveberiyek demokratik bir hatiye ava yaşam kirin oluşturan bi hemû bir yönetim pêkatên wê oluşturan, derê ve uluslararası rêveberiyekên nû koalisyonla çêbûye çalışan, bi li çok gel ciddi bir askeri gücü de olan hevpeymaniya bir navdewletî yapıyı kar kirine hêzekî tümüyle tasfiye ciddi etmesi ya mümkün serbazî değil. heye Yeni bir acılara yol zahmet açabilir. hêzekî wê derê Kabul tu etmek zorunda nebikin kalacağını nikarin düşünüyorum. em بله برنس دوغان Bir mutabakata varılacağına divê inanıyorum. divê rêk bikevin دوغان ارباش ریوبر دم پارتی استانبول و استانبول میوانه ما بو گلی سپاس